Berxwedana Kobanê! Çerrîdîn nozdey tîrmehê bû. Daîş virda pozê wî şikest. Çend rî dîn ew kesê zanin kê va kara. Kîne em? Bê Kobanê. Kîne em? Kîne em? Makine mêrikî bêdin. Ma Kobanê dibe Eylül Ereb? Ma bê Kobanê jiyan dibe? Ma bê dibe? Me Kobanê çawa di vê sahê de, di nefsê ve dîrokê de ne pozê wan di erdê de me îro nefîta wan jî daxin erdê. Em ê Kobanê rakin, destê wan jor, destê wan jor, jiyan nabe. Xwişk û birayên ku beşdarî vê xwepêşandanê bûne, em îro li vir in da ku piştrast bikin ku Kobanê ne tenê navê bajarekî ye, lê belê ew nasname, dîrok, bîr û sembola cîhanê ya azadî û berxwedanê ye. Ev navê ku cîhanê nas kiriye û bi yek ji serkeftinên mirovahiyê yên herî girîng ya li dijî terorê ve hatiye girêdan, ne hûrguliyekî zimanî ye, ew parçeyekî resen ji nasname û mîrateya bajêr e. Em daxwaz dikin ku navê Kobanê di hemû belge û tomarên nasname û nameyên fermî yên hikûmetê de were pejirandin. Ji ber ku ev nav rastiya dîrokî û çandî ya bajêrê hildigire û cihê wê yê ku gelê wê bi fedekarî û xwîna xwe ava kiriye diparêze. Di heman demê de em hemû şêwazên heqaret û bêhurmetiyê yên ku li dijî zarok an jî welatiyên Kobanê li bajarên din ên Sûriyeyê têne kirin red dikin. Tenê ji ber ku ew xwe wekî ji Kobanê ne didin nasîn, rastî cudekarî, biçûkxistin û êrişkirinê tên. Rûmeta welatiyên bajêr nayê bazarkirin û bi her êrişeke li ser wan tê wateya êriş li ser nirxê jiyana hevbeş û rêzgirtina hevbeş e. Piştî sala 2014 cîhanê biriya Kobanê Sûriyê nas kir. Dema ku li dijî DAIŞ'ê sekinî û bi destpêka dawiya wê, navê Kobanê li seranserî cîhanê bûye heman wateya wêrekî, berxwedan û teslîmnebûyînê. Mixabin ku ev nav di asta cîhanê de. tê rûmedarkirin, lê hikûmeta nû vê rastiyê paşguh dike û li ser bikaranîna navê Eyn El Ereb israr dike. Em bang li hemû hêzên civakî, çandî, hiqûqî û hemû gelê Sûriyeyê dikin ku rêzê ji nasnameya Kobanê re bigirin, rûmeta gelê wê biparêzin, li dijî gotinên nefret û cudakariyê rawestin û bi hevdî re ji bo welatekî ku li ser bingehê wekhevî û naskirina hevbeş ava dibe bixebitin. Di dawiyê de, dibe ku rêxistinên siyasî karibin peyvê li ser belgeyên fermî biguherînin, lê ew nikarin navê ku di wijdanê gel de hatiye kolandin biguherînin. Navê ku bi xwedê hatine çêkirin bi biryara nayê jêbirin û nasnameyeke ku bi fedakariyê hatiye parastin bi înkarkirinê nayê şikandin. Kobanê navê azadiyê ye, sembola berxwedanê û nasnameyeke ku nayê bazarkirin. الإسلام المتبادل لقد عرف العالم كانت بداية آيته فيها وأصبح اسم كوبانيا إلى احترام هوية كوباني. Çend rî dîn ew kesê zanin kê va kara. Çend rî dîn nozdey tîrmehê bû. Daîş vir da pozê wî şikest.